Welatên Fransa û tişîkê ragihandin ku ew ê îtirafê bi ofîsên nûneratiya çekdarên YPG li welatê xwe nakin û îtirafê bi rêveberiyên PYD li Sûriyê jî nakin. Piştî ku Partiya PYD û çekdarên YPG ofîsek li jêr navê nûneratiya çekdarên YPG yên bi ser Partiya PYD ve li welatê tişîkê vekir, welatê navbûrî jî ragihand ku ew îtirafê bi wê ofîsê nakin û ne jî îtirafê bi rêveberiyên PYD li Sûriyayê dikin. Duh Wezareta Derve ya Tişîkê di daxuyaniyekê de sebaret bi vekirina ofîsa çekdarên YPG li Prag, paytexta Tişîkê, ragihand ku ew îtirafê bi rêveberiyên PYD li Sûriyê nakin û ne jî îtirafê bi ofîsa nûneratiya di wê daxuyaniyê de hatiye ku komara Tişîkê îtirafê bi navçeyeke serbixwe yan jî deshilateke xweser li Bakurê Sûriyayê an ku Kurdistana Sûriyayê ku niha PYD li wê navçeyê deshalate nake. û ji ber wê yekê Tişîk îtirafê bi tu nûneratiyên wê rêveberiyê jî nake. Di destpêka vê mehê de jî welatê Fransa ragihand ku ew îtirafê bi ofîsa nûneratiya rêveberiya PYD li Fransayê nakin. Berdevkê fermî yê Wezareta Derve ya Fransayê Roman Nadal ragihandibû ku derfet ji bo îtirafê bi ofîsa rêveberiya PYD li Parîsê tune ye. Nadal her wiha derbarî nûneratî gelê Sûriyayê got ku guftûgo karê rewayî yê tekane koalîsyona niştîmanî ya opozisyona Sûriyayê ye ku balyozê wê li Fransayê heye. Li gorî ku radyoya Monte Carlo ragihandî. Daxuyaniya Wezareta Derve ya Fransayê tê piştî ku hevserokê Partiya PYD Salih Muslim gotibû ku wê ofîseke nûneratiya rêveberiya partiya xwe li Parîsê vekin. Ji aliyê xwe ve Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyayê PYD siyaseta tekalî û ferzkirina deshalata xwe li Rojavayê Kurdistanê biriya çekan dike û ew deshalata PYD bi nerewayî pesend dike. Di danûstandinên Cinêvê de jî Partiya PYD û rêveberiyên wê ji bo wan danûstandinan nehatin vexwandin û Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyayê bi şandeke xwe beşdarî wan danûstandinan dibe.